Ez hokar im mejiyê xwe yê zincîrkirî li bi çenga xwe ya tijî xwîn de veşêrim. Heta kengê ez ê mîna peykerekî bênav, derwêşekî xilûxaf li ber deriyên siqatekirî yên perestgehên koledariyê rawestim. Min biryar da ez ji banî û pehnavên bilind yên zemîn biherikim bi ser deşt û qendîlên beyar yên êşa te de. Xwas û serqot xwe vedizim li nêv tarîstana dêlîzên çavên te yên tijî hêstir de. Bi zelalbûna sewgerê re mîna çûkekî sêwî li pencereyên sibehên te de bigme şîrîn. Min li roja oxirê de, li kêlîka xirîn û xirgemanê de û li nêv îskên mirinê de ji te re gotibû, Ez ê her êm. Ez ê her êm û destmala xwe şil ji hêstirên bîrîkirinê bi ser têla dilê te de raixim. Sehûlmîşî nemîne ku ez mîna dîna zîq bi te ve dinêrim. Tu zanî min çendê bîriya te kiribû. Ez ê bi hemû kevirên dinê bera herdo gêdûkan ziyaretî bibim. Ew ên serê xwe neçimandîn ji rojên reş û pîlanên qirkirinê re. Ez ê pabendî hemû rêketinameyên mîrnişînên te li Evînistana hezkirina xwe de avakirî bibim. Nan û hêjîrên gorpalaya zordariyê li ser tifala dîrokê rayxim, Şopa dest û tiliyên mirinê ji ser somana te pîroz û bedew bidime alî. Ew dêmên te yên gewr û genimî li bin xwîn û xweliya salan de mayî ez ê ji girî dawerî bim. Û dîwarên te yên hilweşiyayî careke dî li ser binanîka bab û kala danî ez ê binijim. Heke ez nikaribim mîna berê şeqebaneyên tijî ken Li ştexlokên te yên tijî henek û laqirdî bizar bikim. Ez ê gulîstanên dîlek û hîvyan li hemû hewş, kolan, mexel û bîhderên dora gunda biçînim. Li dewsa xwîna her cangoriyekî ez ê ziyaretekê, zanîngehekê ji nifşên te nû re ava bikim. Hima bi tenê carekê. Li bin xêliya îvarekê bila herdo destê min î birîndar li stûna te miradan re bigihin. Li serbanê wan xanîkên te yên kerpîçê wan ji ax û ava evînê. Serê xwe rehet deynim ser wî cemikê daka min rûberkê wî bi destê xwe ji min re neqişandî. Û kûr li estêrên esmanê te binêrim. Û ji wan re bîjim, Hûn zanin çi qasê ez ji we hez dikim. Ez ji we hez dikim. Ji we hez dikim.